Şevî dî hezar nefera got em eng mêvanê me ne hewcê û têlaniye. Em em ê li Akrê hatî. Ev e teqrîbey sê sal e serê kem têne vê fîstevalê. Spasiya xelkê Helebçe dikeyn. Spasiya mirov dostin ya rastî. Dergê xwe vekirî bû mêvana. Yani şevî dî ev e du roj em lêre. Şevî dî hezar nefer û pitir teqrîbey got em eng mêvanê me ne. Em ê tatî ya rastî çend tiştê xwemaliyê hey tiştê Xweş e hinarûkê te em ê hatî bo vê fîstevalê. Hewcê û têlaniye ez ê dibêjime te şevî dî hezar nefera got em eng mêvanê di me ne hewcê û têlaniye. Sipasiya qewmê Helebçe dikem. Wellahî çi bajêrek, çi mihafizek, çi xelkek nebêjte em qewmê Helebçeyê ne li Kurdistanê. Ya rastî cihêl ve pîr ve duyî xira digot em eng mêvanê di me ne. Nûkeş Quran şer bî teqrîbey şer bî. Ser me ewî got wî mêvanê di me ne ew mêvanê di me ne. Bes me otêl pêşwext me hedis kiribû li Helebçe. Nexwe em do çîne mala. Erê wela. Cilkêt bêjnêt Badînan e menteqê Akrê û Duhokê û Zaxoyê ja me yê dikirî hemû sal em tên ew bo cilk û berga tên. Cemedanî ferqe meselen ev cemedan ya dikevît ya zêbariya ev gîfke meselen ya sûrçiya ya ew ya belê. Ez cemedanî sûrçiya sûrçiya. Destûrî tu ew. Yê sûrçiya ne belê. Taybet e be sûrçiya. Belê qurban. Dest sûrçiya ne.